Gavek nêzî jiyanê dibim, her ku destên te digirim. Kenê zarokekê ji bexçeyê dilê min kêm dibe, her cara ku tu ji min dûr dikevî. û ew zarokê li pey te bi girî dikeve, bi tu tiştî nayê xapandin. Her ku tu min dikujî, bi şûrê ku tu di dilê min de ji bîr dikî, carek din bi ruh dibim. Bi dilekî din jî ji te hez dikim, çi bikim, bêarim ji evîna te re.